Belê gelek spas Vivian Fettah ev raport ji pêşangeha navdewletî ji Şamê pêşkêş kir. Di kongresmenên endamên Kongresa Amerîkayê navdar in hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin. Lindsey Graham û Chris Van Hollen in. Barê hikûmeta Şamê gelekî giran kirin van herdu kongresmanan. Dibêjin êdî ne rehet e ku ceza bi rehetî ji ser Sûriyê were rakirin. Ji bo rakirina cezayan dibêjin hinek merc û şert hene divê hikûmeta Sûriyê pêk bîne. Heta ku ew merc û şert neyên pêkanîn bira hikûmet nefikire ku wê ceza werin rakirin. Heta niha li ser vê daxwaza wan dengdanek di kongresê de nehatiye kirin lê piştgiriyeke gelekî mezin ji bo daxwaza van her du camêran heye. Şert û mercên van her du kongresmanên Amerîkî çi ne? Yek, yanî daxwazên wan ji Şamê çi ne? Yek, divê Şam tevlî hevpeymaniya navdewletî ya li şerî ya li dijî şerê DAIŞ'ê bibe. Yanî dibêjin divê Şam êdî eşkere helwesta xwe eşkere bike û şerê DAIŞ'ê bike. Her wiha xwestin ku Şam şerê grûpên terorîst bike ku li Sûriyê hene. Heta niha li gor gotina wan Şamê bi ti awahî şerê terorîstan li Sûriyê nekirine. Daxwaza wan çi ye? Divê pêkhateyên netewî olî li Sûriyê parastî bin û di siyaseta Sûriyê de beşdar bibin û mafên wan neyên binpêkirin. Mercekî wan şertekî din çi ye? Parastina pêwendiyên aştiyane li gel welatên cîran bi taybetî Îsraîl. Yanî daxwaz dikin ku êdî Sûrî şerê Îsraîlê neke û pêwendiyên di navbera Sûrî û Îsraîlê de jî pêwendiyên dostane bin. Tiştekî din got, belkî ev ji bo Sûrî gelekî zehmet be temaşevanên hêja. Çi got? Divê Şam çekdarên biyanî ji nava saziyên emnî û yên dewletê û yên hikûmetê û yên serbazî derxîne. Ev daxwaza wan e ji bo kongresê pêşkêş dikin. Kongres eger deng li ser bide, êdî rakirina cezayan ji ser Şamê wê gelekî zehmet be. Li gundewarê bajarê Serê Kaniyê li Rojavayê Kurdistanê du kes bi guleyên cendirmeyên Tirkiyê hatine kuştin, sê kes birîndar bûne. Pênc kesan hewl dane ji gundê Meltê li rojhilatê Serê Kaniyê bi qaçaxî derbasî aliyê Bakurê Kurdistanê bibin, yanî bi qaçaxî sînor derbas bikin. Cendirme wan dibînin, wan gulebaran dikin. Du kesan dikujin û sê kesan jî birîndar dikin. Berpirsên hêzên hikûmetê, hêzên artêşê yên li ser sînor rê nedane ku birîndar ji bo Tirkiyê bêne şandin, ji bo ku li wir bêne dermankirin. Li gor zanyariyên me tenduristiya wan birîndaran xerab e û termê her du kuştiyan jî li nexweşxaneya Serêkanî parastîne. Brîtanya temaşevanên hêja êdî dayîna mafê mayîna daîmî ji bo koçberan zehmet dike. Yanî biçî Brîtanya serî mafê penaberiyê bidî êdî gelekî zehmet e di rûniştina daîmî bistînî. Li gorî planeke Wezîra Navxwe ya Brîtanya êdî koçber, penaber, penaxwaz nikarin mafê rûniştina vekirî yan jî rûniştina daîmî bi dest xwe ve bînin. Pêwîst e kar bikin, pêwîst e karê wan spî bê, karê wan yasayî be, sûc nekiribin. Sedemeke girîng hebe ku bihêle ew koçber mafê mayîna daîmî li Brîtanyê bistînin. Li bajarê Liverpoolê konferanseke Partiya Kar ji bo xwebirêxistinkirinê birêve çû. Yek ji pirsên herî diyar ên konferansê gotûbêjkirina tundkirina siyaseta li dijî koçberan û dayîna mafê mana daîmî ji penaxwazan re bû. Ev tê wê wateyê ku em dê hejmareke yasayan amade bikin da ku xizmetkirina civakê bikin mercê mana li vir. Ez dizanim ku hejmareke mezin a Brîtaniyan pêşwaziyê li wan kesan dikin ku xizmeta vê derê dikin. Ji ber vê yekê di demeke nizîk de em ê mercê dayîna mafê mana daîmî ji pênc salan bikin deh sal. Li gor planeke Wezîrê Navxwe yê Brîtanyayê, penaxwaz êdî nikarin daxwaza mafê mana daîmî bikin, heta ku piştrast nekin ku karekî wan ê yasayî û guncav heye. Her wiha kesên ku karê wan nîne nikarin wê daxwazê pêşkêş bikin. Yek ji xalên din ên di planê de hatiye ew e êdî penaxwaz nikarin daxwaza bîmaya civakî û alîkariya dema bêkariyê bikin. Dîportkirina kesên ku bi beleman hatine peyamek e ji bazirganên mirovan re. Em rê li ber vê bazirganiyê bigirin û piştrast bin ku tawana wan berdewam neke. Ji bo kesên ku difikirin ku bi beleman derbas bibin, metirsiya rê hêjayî wê yekê nîne. Hûn dikarin bi rêyên ewle û yasayî bigihêjin vî welatî. Ew planên hikûmeta Brîtanyayê ku di destê Partiya Kar de ye ji bo rêgirtina li zêdebûna dengên Partiya Çaksaziyê ne. Di hilbijartinên Tîrmeha 2024 an de Partiya Kar 34% û Partiya Çaksaziyê 14% deng bi dest xistibûn. Lê li gorî rapirsiyên dawî ku medya wî welatî belav kiriye, eger îro hilbijartin bên kirin, Partiya Çaksaziyê dê 31% û Partiya Kar dê 21% ê dengan werbigirin.